Di hilbijartinên dahatî de li 14 meha Gulanê li Tirkiyê jin dikarin çi rol bileyîzin? Ji bo bersiva vê pirsê Kurd Connection mêvandariya Xanim Ayşe Açar Başaran, parêzer û siyasetmedara Partiya Demokrata Gelan, HDP, niha ew parlamentara bajarê Batmanê ye û berdevka Meclisa Jinan a HDP'ê ye. Spas Ayşe Xanim bo ji beşdarî û wextê we cenabê we. Hûn çawa rolê xwe di van hilbijartinan de dibînin? Ez jî spas dikim. Dem baş. Hûn pê zanin em ber bi hilbijartinek bi dîrokî ve diçin li Tirkiyê ji ber ku ev demek dirêj e akp li Tirkiyê desthilatdar e. Di dema de ku li ser kar bû desthilatdariya xwe berdewam dikir bi rastî jî Bi ne tenê ji aliyê jinan de ji aliyê civakê jî destkeftî û mafê mirovayî tev hatine binpêkirin. Ev demek dirêj e ji dema ku bi MHP'ê re tifaqa xwe ava kiriye heya îro bi rastî jî li Tirkiyê Jiyana civakê bi gelemperî teng bûye. Her ro erê hindik jinek li Tirkiyê tê qetilkirin. Destkeftiyê jina tev hatin tên nîqaşkirin. Îşte wek peymana hevpeymana Îstanbulê hûn pê zanin di rewşa korona de ku jin herî zêde bi tundiyê û êrişa rû bi rû diman wek nîqaşek hate vekirin û Serokkomar Erdogan yek şevê de ku ez ê ji peymana Îstanbulê vekişiyane. Belê yanî hûn ê Ev min dixwest Ayşe Xan bipirsim. Yanî ev mesela vegerandina Tirkiyê ji bo nav peymana Stenbolê ya taybet bi mafê jinan. Yanî hûn ê kampêna xwe ya hilbijartinan li ser wê deynin? Yan wê bikin babetek ji kampêna xwe ya hilbijartinan? Me do beyanname xwe kampanya xwe bi civakê parve kirin û zanin ji ber ku li hemberî partiya me doz hatî vekirin em ê li ser partiya Kesk û Çep yanî Tirkiyê Yeşil Sol em ê têkevin hilbijartinê. Me do beyannama xwe bi raya giştî re parve kir. Di wir de jî yek mijarek sereke vegerandina Peymana Îstanbulê û heman demê de zagonên ku îro li Tirkiyê hatin morkirin li pêşerojê bêhtir bi bandor werin têkevin meriyetê. Yek xala girîng ev bû. A dî jî ne tenê Hevpeymana Îstanbulê bi rastî jî destkeftiyê jina bi gelemperî hatine binpêkirin û dîsa mafê jina tên tunekirin. Îro li Tirkiyê jin wek maqûl û nemaqûl ji hev tên cudakirin. Jin di sînorê malbatê de daxwaz dikin bi desthilatdar di wê sînora malbatê de bimînin. Xwedî ne xwedî maf bin û azadiya xwe daxwaz nekin. Ji ber wê bi êrîşa rû bi rû dimînin. Dêke bi hezara hevalên me ji ber ku azadiya xwe daxwaz kirin ne di nav çar dîwar de rihîn hatine girtin. Jin dema ku ji bo azadiya xwe, ji bo paşeroja xwe daxwaz kirin ku derkevin kolana qada bi hemberî tundiya mêr dewletê dimînin û her ro di nav civakê de jî bi hemberî tundiyê rû bi rû dimînin. Îro ji ber ku siyaseta şer û siyaseta ne rast tê meşandin, civak bi xizanî mezin rû bi rû ye ama bandora herî zêde xizanî li ser jinê pêk tê. Ayşe Xanim em dibêjin kampêna hilbijartinan dest pê kiriye û dibêjin kampaniya hilbijartinan dest pê dikiriye. Bi her hal min dixwest ez bizanim we xaniman û HDP'ê bi giştî heman delîveya partên part û layanên diyên siyasî heye yan jî asteng li pêş xebata we tên danîn? Ya vêga me nuh dest bi xebata kirî ama ev demek dirêj em bi astengiya rû bi rû dimînin ji ber ku li Tirkiyê îro em nikarin bê demokrasî heye an jî em nikarin bê Tirkiyê wek dewlet zagona maka zagona qebûl dike. Hiqûq nemayî îro hiqûqa Tirkiyê bin bandora AKP'ê de ye. Li gorî wa hewl didin û tevdigerin. Ya zehmetî û astengî di pêşerojê de bû ku pêşa me were derxistin ama em tecrûbeyên me dîrokî hene. Îro xwestin ku me bê rê bihêlin, bê alternatîf bihêlin, em Partiya Kes û Çep têkevin hilbijartinê û di heman demê de di vê hilbijartinê de jî bi herî coş û baweriya xwe em ê vê kampanyayê pêş bixin. Em. Meclisa Jina HDP'ê jî, wek Meclisa Jina a Kesk û Çep jî va xebata pêşerojê de zêdetir jî em ê pêş bixin. Me dixwast behsê pirsyara bernama we bikin. Yanî em dizanin HDP'ê gelkî girîngî dida xaniman û wana jî gelkî pêş dixin. Tu bêjî we bernameyek rêxistî hebe ji bo haydarkirina jinan heta ku dengê xwe bidin namzedên we û pitir xaniman bibin nav Parlemanê Tirkiya ê dahatî helbet? Erê rast e, ji xwe em wek fikriyata me em di namzeta 150 bi cî dikin û ne tenê ji te cihê ku neyên hilbijartin, cihê ku werin hilbijartin jî em vê fikirê xwe kotaya jinê em dibê 150 em ê pêk bînin. Yanî di heman demê de dema bihurî de Me 38 jin di parlamentoyê de bi temsîlî hatibûn hilbijartin ma di vê demê de em ê bikin ku 50% jin wek HDP di parlamentoyê de bi cî bigirin. Li bajara di dora yekemîn bi gelek bajara em ê bidin jina û ne tenê 150 jin em ê ji baweriyê cuda ji qadê cuda bikin ku jin werin hilbijartin û dengê xwe di parlamentoyê de jî bilind bikin ji ber em parlamentoyê ne ne em dibe parlamento tenê qada tekoşînê yê rast e em di qada de di kolana de jî tekoşin jin her tim ditekoşin em ev tekoşîn wê têkiliya xwe di parlamentoyê de di vê rewşê de jî cihê xwe bibîne. Ayşe xanim min dixwest ji bilî mesela xaniman û hilbijartinan û rolê wan naverokê babetê me min dixwest pirsiyareke dî bikim ku tim em vê pirsiyarê ji hem her kesekî dikin ku endamê HDP'ê be HDP'ê be yan jî piştevanê wan be. We biryara xwe daye hûn ê dengî bidin kê ji çar namzetên serokatiyê yan ne? Divê di demê de me ji xwe sekna xwe bi raya giştî re parve kiribû. Me gotibû em namzet dernaxin. Pêşerojê de jî em ê li ser nav jî nîqaşa xwe bi raya giştî re parve bikin ji ber ku ev mijar dema ku hevserokê me giştî jî anî ser anîbû ser ziman ji xwe bi nederxistina namzetê Mastında rolê xwe yê dîrokî lîst, pêşerojê de jî bi nav jî wê bi raya giştî re em ê parve bikin. Xanim Ayşe Açar Başaran, parêzer û berdevka Meclisa Jinan a Partiya Demokrata Gelan, hdp, parlamentara niha ya Batmanê bi min re bû rastexwe em gelkî spasiya te dikin. Em jî spastin em hêvî dikin ku piştî çardeh Gulanê ji bo jina welatek got bêtir bi rehetî dikaribin û bijîn em ê bi hev re ava bikin. Ez spas dikim. Bi her halî em jî gelekî kêfxweş in ku we jî dîsan dawet bikin û dîsan baweriya we wergirin li ser paşeroja Tirkiyê. Spas.